Çend saleke berjewendiya gelê me û lojîka berxwedana niştîmanî û neteweyî wisa dixwazît, axiftin li ser ezmûna referandûmê û rêdanên 16 Oktoberê di çarçoveyê têgihiştina dadperwerane û rewayetiya siyasî de bihête danan. Da ku zêdetir rêzên gelê me nehête pirpirtkirin û heqî bi xwedanan zivrît û ev berxwedana neteweyî ya dirust bikevîte di xizmeta dubare nekirina şaşiyên siyasî. Li tora medyayî ya direwîna partî û kahinên şeraniyên li pişt wan bi pareyên vî miletî wê meselê her dikêlin û dikêlneve û ha nêzîke jî di bawer ji direwên xwe ken. Lê şîna hindê bihên û bê bername û têkbîrên hîr derencamên paşdaçûna Kurdan ya piştî referandûmê bihête çarekirin û îhtîwaya ziyanan bihête kirin, lê her wekî xwe kirin di encam de bi biryara fermî ya xwe referandûm hate sirkirin û xwe bo pîlangiriya îlamî û serbazî û êmnahî mezina 16 Oktoberê amade kirin. 16 Oktoberê ji bilî ku kêlbin şofînîzma erebî û taîfî û hukmê mîlîşyayî bihêz kirine ve, astê nizmê vê partî zivrande rojanin kirêtin şerê navxwe. Bi van hemî birînan ve dubare gelê me û bizava wê ya siyasî rêpiriyê karvedan û bermaykin ji karkeftin û sirkirina biryara dîrokî ya referandûmê bû. Ev referandûma ku serkirdetiya partî her jê destpêkê û heta dumahiyê gelek bi xerabî û takrewî pirêvet bir, li şîna hindê gelê me bi êkcarî pê serferaz bibît, lê em hemî rêbirî giriftariyeka mezin girîn û bo egerê wê çendê rolê Kurdan di porosa siyasî ya Kurdistanê û Iraqê de paş da biçît û bibîte waqiekê te'l ku çend saleke gelê me û hêzindî bizava çarekirina wê rewşa nexwastî dikin. Partî li şîna hindê şermzar bît û bihê daxwaza lêborînê biket. Li şîna hindê danpêdanê bê wê çendê biket ku îdaredana referandûmê sernekeftiye û tûşî şikestinê bûye. Lê têt û erzanfurûşiyê û erzanbazariyê pê diket û li şîna sarêjkirina êş û azarin piştî sirkirina referandûmê û qalibdana qewarê Herêma Kurdistanê partî heta nû ke jî wekî karê xwe yê her car bi zimanê Kurdî civînan didet û bi zimanê Erebî jî li ser hesaba prensîpên binecihên gelê me sazişê bo rewtê şofînî û taîfiyê Iraqê diket. Rastiya mesela 16 Oktoberê şikestina serkirdetiya partî û monopolên fermiyên wê ye di hukmraniyê de. Di îdaredana porosa siyasî û rewşa giştî ya Kurdistanê de, di îdaredana îcmaa nîştîmanî de. Rastî jî ew e, piştî wexera dumahiya Serok Mam Celal, siyaseta Kurdistanê tenê kefte destên partî de ya karên baş naket. Ketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê bi dirêjiya xebat û têkoşana xwe xîn bo Kurdistanîbûna Kerkûkê rêtiye û li 16 Oktoberê jî serbarî nehevsengiya hêzê her ew hêza êkane bû ya şehîd bû Kerkûkê dayîn û xîn bû rêtî. Her wesan aloziyên sê rojên borî jî da her êketî bû hatiye ser xetê digel Bexda û nehêlay ew alozî berfirehtir lê bihên û gencên Kurdin destserkirî azad kirin û dumahî bê komgirtina gencên Kurd îna. Lê qaremanin direwînin partî li demê tengaviyan xwe ji Kerkûk vekêşan û çi bo xelkê wî bajarî nekirin. Lê Yekîtiya Nîştîmanî ya Kurdistanê tekîd kir ku Kerkûk û Kerkûkî ji her muzayede û dorîşmgotinekê mezintir in û Yekîtî parêzvana maf û xak û Kurdistanîbûna Kerkûk e û bi vê stratejiyê karê xwe diket.